روشا سوریا و چارەسەریya سیاسی مجارە سەرەکە یا کۆمبوونا بلندا سوچیە دناوبەرا سەرۆکێ رووسیا ڤلادیمیر پوتین و یە ئیرانê حەسەن ڕۆحانی و سەرۆکێ تورکیا رەجەب تەیب ئەردوگان. ئەف کۆمبوونە پێنگاوەکە بەرەو کۆنفرانسا دیالوگا نیشتیمانیya سووریا ئەوە مۆسکۆ هەوڵ دای پێک بینێت لێ هاتە پاشخستن ji ber narazîbûna Tirkiye li ser bejdariya Partiya Yeketiya Demokratîk PYD. Di seredaneka ranegihandî serokê Sûriya Beşar el-Esed seredana Rûsya kir û digel serok Putin bû demê 4 demijmêran kom bû. Putin xwast Esedî haydarî rêkeftinên Rûsya digel Îranê û Tirkiye bikit û piştrast bikit ku çareseriya alûziya siyasiya Sûriye wê li bin çavdêriya netewên yekgirtî dabêt. Самый главный вопрос, конечно, это вопрос. Pirsa here girêng helbet piştî nemana teröristan ez dixwazim digel te behez bikim. Binyata prosa siyasiya û rêxistina konferansa diyaloga gelê Sûriya û ez dixwazim bûçûna hikûmeta Sûrî derbarê prosa siyasî bizanim. û li qunaxa dawiyê ev dê li jêr çavdêriya netewên yekgirtî be. Ji berî 2 salan serokê Sûriye seredana Moskô kirbû û li wî demî daxwaza alîkariyan kir li dema hikûmeta wî dilawaztirîn destûdar dabû û Rûsya li ser daxwaza wî dest bi operasyonên leşkerî li Sûriye kir. Digel destêwerdana hijmareka zûra welatan di rewşa Sûriye da û hebûna leşkerên biyanî li ser axa Sûrî serokê Sûriye Beşar el-Esed hîvî diket Rûsya rê li destêwerdana biyanî di welatê wî da bigiret. Em hêvî dikin Rûsya serkeftinê di ewa her li destpêka alûziya Sûriyê de digotî bi dest bîne ku rê nadete destêwerdana biyanî û her pirseka siyasiya Sûriyê de. Piştî kombûna Putin û Esed serokê Rûsya di peywendiyeka telefonî da digel serokê Amerîka Donald Trump behsî veguhastina siyasiya Sûriye kir. Beyannama Koç Kaspî dazanîn ku serokê Amerîka û ya Rûsya qaîl bûn li ser çareseriya siyasî li gor biryarên netewên yekgirtî. Me peywendiyeka zor baş digel serok Putin hebû. Me behsî aştiyê li Sûriya kir. Peywendiya me bo saetekunî vabû. Her wesa me behsî pirsa Kurya Bakur û Ukrayna kir. Tevî amadekariyan Rûsya opozisyona Sûrî li ser daxwaza Erebistana Siûdî û bi bejdariya nûnerê netewên yekgirtî Stîvan de Mistura li Riyada paytext li hev hatin. Wezîrê derveyê Erebistana Siûdî biryarên netewên yekgirtî bi merca sereke bo aştiye li Sûriye dibînet. Ez bawer dikim her kesekî Sûrî dixwaze şer bidayî bê û hemû Sûrî dixwazin prosa siyasî dest pê bike. Li gorî konferansa Cinêvayekê û biryara civata ewlekariya netewên yekgirtî ya 2025 û 4 divê dest bi guhestina siyasî bibe. Piştî 7 kombûnên esetana û 6 kombûnên cinîv û zêdetir ji 6 salên şer û kuştinê ku pitir ji 300,000 kes têda hatine kuştin û milyûneha xelek koçber bûn, serok û rêberên cîhanê hîviya bû serkeftina kombûna cinêv ya çaverêkirî li 28 vê mehê dixwazin. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.